Emê min biştewandin. Bi Xwedê cudahî ketiyê ji ber ku berê piştî sera wêna kêm bû. Kirîn û firotina wêna bêtir bû ji ana. Ana hebkî sera wêna biha bûye. Bes bi nefsil weqt jî hatina wêna seheltir bûye. Rê piçikî vebûne. Berê rê girtî bûn. Bes dîsa jî erzantir bû ji ana. Û em difiroşin û baş yanî bi Xwedê salê çûyî de par meselen wek ana bê û şira wêna bêhtir bû. Ji ber ku me me hingulîskin tanîn jîro dikir erd bi 75,000 bi 70 hezarê Sûrî dida. Nefsa wê hingulîskê û ana jî teqrîben wek wî çaxî dolar muqarene em dikin. Nefsa wê hingulîskê em didin bi 150, 140 yanî bûyî duaf, bûyî di derbal xwe. Walla em kevirê eqîq wana em dikin zîv û zêr wana tefsîl in. Te'lîqe hene, nav hene, te nas kir çilo? Baznê feyrûz wana gelek teleb bi ser wan e. Xelek in, gulîsk in, heme ê ehcar kerîmê wana tîne em ji wana re çêdikin. Çi lazim be em çêdikin ji heseb û zibûn. A ana ê ji wê de tên ji xwe sûka me ser wan in. Bes ew tên heme ew şixul dimeşînin. Yanî ew bi kemiyata zîv digirin ji vê dekê. Dîkûn hinek ehlê wana li wê dekê hene. Te dît dihatine ziyara vê de îja tişta dikirin dibin wê de. Ez Rakan im. Xwediyê mehellê zîv im. Bi sebeba bihabûna zêr ev dema ke miletê me û çi miletê me ji Ewropayê jî tê vê dê nikarin diyarî zêr bibin ji xelkê xwe re ji kesê xwe re tên zîv dibin û ji bo no herekak baş ser zîv çêbû yanî.